Îro carek dîtir bi rizgarkirina Wafa di operasyona ewlehî û mirovahiyê yê ku 24 rojan dewam kiriye, di wir de du keçê Êzidî hatin rizgarkirin, Wafa Abbas û Sûsen Hesen Heyder li wir de hatin rizgarkirin. Encamên yê herî ku me dabû pêşiya xwe di wê operasyonê de hem planên DAIŞê hem xeteriya DAIŞê ku di kampê de rêxistinkirina wan, perwerdekirina wan, ewana koçkirin, ew xeterî sînordarkirin, hem jî keçên Êzidî yê ku dîl hatine girtin li ser destê DAIŞê. Heya roja îro gelek keçên Êzidî ku destê wana de hebûn û hene wan rizgar kirin. Encamê herî girîng di wê operasyonê de jî bû ku me du keçê Êzidî rizgar kirin. Ev rizgarkirin ji bona me jî wek YPJ cihê kêfxweşiyê bû. Ji ber ku YPJ bi şoreşeke civakî û şoreşeke exlaqî û însanî dest pê kir bi mebesta rizgarkirina hemû jinan ya azadiyê, ew têkoşîna îdeolojî dana meşandin, hem jî di hemû warên jiyanê de rol û misyoneke yê jinê pêşeng derxistina pêş û parastina hebûna jin ewana û destkeftiyê wê parastin. Helbet jinê Êzidî ku rastî qirkirinê hatin di 2014 de li ser destê DAIŞê û piştevaniya dewleta Tirkiyê, di wir de gelek jinên Êzidî, gelê me yê Êzidî li wê derê rastî qirkirinê hat, fermana 74an. Di wir de YPG, YPJ bi ji bo kî erkê xwe yê mirovahî, erkê xwe yê netewî, ji bo parastina gelê xwe çûna û ji bo wana ava bike. Ew soza ku hatiye dayîn ji 2014an heya roja îro hîn dewam e. Têkoşîna wê, hewldana wê ku heya keçeke Êzidî di destê DAIŞê de heye, her berxwedana me, her têkoşîna me yê bidome ji bo kî em jinên Êzidiyê rizgar bikin. Helbet rizgarkirina Sewsen jî ji bona me cihekî kêfxweşiyê bû. Tu îro jinekê Êzidî rizgar dike, jiyaneke nû, jiyaneke azad, jiyaneke birûmet, piştî salên demdirêj ji êşkence, ji koletiyê, ji em ji bo wê jiyaneke wisa dixwazin, bi wê jiyaneke azad bijî, em ê radestî hevalê xwe bikin. Em wek YPJ soza ku me daye, em ê her ser wê sozê bin, sozin ne yê dawiyê be. Em ê hemû keçên Êzidî rizgar bikin û em ê bi radestî malbatê wan bikin. أنا اسمي سوسن حسن، صار لي 9 سنوات مختطفة عند داعش. حرروني وحدات حماية المرأة يبجة في حملة إنسانية من مخيم الهول اسمه المهاجرات، وأنا كثير كثير فرحانة يعني إنه بعد هالسنوات كلها تحررت، وكثير فرحانة بتعاملهم معايا وأنا بشكرهم كثير، وكمان يعني التعامل اللي تعاملوا معايا والمجتمع اليزيدي كيف كمان يعني استقبلونا ويعني فرحوا فينا، احنا ما كنا متوقعين هذا الشيء. أنا كثير كثير بشكر وحدات حماية المرأة يبجة وبشكر بيت اليزيدي كمان، وأنا كثير كثير فرحانة إنه راح أرجع كمان مرة ثانية بعد 9 سنوات على شنغال. Em jî wisa serî de hem wekû Êzidî hem wekû YPJ spasiya xwe ji wî hêzên YPJ û hêzên YPG taybet hêzên Qesdê dikin. Got di dirêjaya 7-8 sala de got rastî jî bi wacibê xwe însanî, bi wacibê xwe exlaqî, bi wacibê xwe wijdanî muqabilî civaka Êzidî, muqabilî keç û jinekî Êzidî ku ketine destê DAIŞê de got hata xwe îro vegerana nav mujtemeya xwe Êzidî de. Ev jî bi ser serê em bêjin şervanê YPJ, şervanên YPG û şervanên Qesedê ne. Got bi rastî jî em wekû miletê Êzidî û hem serî de wekû YBŞê em deyndarê bîne û em soza vê din ku heta dawî jî em piştgiriya vê hêzê bikin, piştgiriya vê têkoşînê bikin. Em ê bi hemû erkê xwe, bi hemû hêza xwe ji bo vî tiştî amade bin. Got heta roja îro bê ku em bêjin. Baranber tiştek werê kirin ku wacibê xwe miqabilî civaka Êzdî pêk tînin û hate diyarkirin ji bo fermana em bêjin 2014 ku çawa korîdorê mirovahiyê vekin ji bo civaka Êzdî, miletê Êzdî li ser axa Rojava dana sekinandin û dana jiyankirin. Îro jî baranberî wê dest bi rizgarkirina keç û jinên Êzdî kirina hata roja îro jî ev her dewam dike û ev tişt bû şahid jî ku em bêjin di vê operasyona li ser Kampa Holê de hatî destpêkirin ku karîbûn di keçikê Êzdiya dîsa rizgar bikin, keça bi nav em bêjin Wefa û Sewsen. Ev dilxweşikî herî fermana ku hatî serê civaka Êzdî bi plan bû, fermana ku hatî ser civaka Êzdî em bêjin beriya niha hatibû danîn. Feqet ê ku li vêya xwedî derket, ê ku karîbû vêya vala derê xê karîbû vî muamirê vala derê xê Êzdiya ji fermanekê rakê derê xê û Êzdiya ji fermanekê rizgar bikê. Ev şervanên hebûn. Ew hevalên ku şehîd ketîbûn ku bi rastî jî em deyndarên wan hevalan em deyndarê hemû şervanên YPJ, YPG û QSD'ê ê ku canê xwe li vê rê de dayîn. Em bi rêzdarî beşna xwe li ber wan şehîda de dicimînin û em soz didin ku em ê heta dawî jî piştgirî bikin û heta dawî jî pişt vê bisekinin. Dubare em wekû YBŞ'ê spasiya şervanê YPJ'ê dikin, QSD'ê û YPG'ê dikin ku îro rizgarkirina Sewsen jî ji bo civaka me Êzdî dilxweşîk e û vegerandina Sewsen Ji bo axa Şingalê ku em bêjin serbilindayîka ji bo şervanên YPJ ku karîn îro Sewsen teslîmî em bêjin werdiyeke hatî bikin û ew wert jî teslîmî malbata Sewsen bikê û em bêjin bi dilekî herî xweş, bi istiqbalkirinekî herî em bêjin kêfxweşî ku Sewsen ser axa Şingalê bê pêşwazîkirin.